Mistefa Etê kandîdê Parlemana Sûriyê û endamê Desteya Cîbicîkarê ya Tevgera Azadiya Kurdistanî li gel min e. Kek Mistefa înternet vê carê hêvî dikim baş bê bi rastî gotina dawiyê min nebîst. Te li ser van hilbijartinên Kobanê çi digot? Xwezî tu derketibayî weke parlamenter tu niha bibayî mîvanê min. Pirsgirêk mesele çi bûn tu ji çi nerazî? Em 100 însan bin kirine merkez seqafî em şeklî hev nas nakin nêvî hev nas nakin keeno yekî Sûdanî şêxler ya yekî Yemenî ji Sirînê. Em kê çito ji hev re teswît bikin nêvî hev nas nakin şeklî hev nas nakin bes vê nuqtê tenê. Êdî diyar ededê hanek kê heseb nisfê sikaniyê ne sedî yek bû jî dîsa me elemata qebûl kir. Yani bes ez kê vê nuqtê çito hat 100 însanî dixaniya kî Kî bûn ew? Kek Mistefa baş e. Ew kesê ku ew kesê ku deng didan yanî kesên naxib wek erebî dibêjin. Kesên dengdêr kî bûn ew? Ji ku anîbûn? Ew na erê Kobanê ê Şêxler û Sirrînê û Çelebî û Kobanê bû em 100 anîn kirine merkez seqafî em yek yekî nas nakin nêvî hev nizanin şeklî hev nizanin. Çito em ke bixtiyar kin? Walla intixabê nizam el-bayt ma'al esef ji vê çêtir bû. Bi etalê xwe bi xwe jî rindtir bû. Ama her kesî deng serbest daye, azad daye, yanî kesekî dext li kesekî nekiriye. Ê serbest da me nizam em deng didine kê em nas nakin. Î em deng didin nas nakin. Î deng bidê me me nas nakin. Aha, yanî we hev nas nedikir. Hu we mureşeh, kandîd, berbijêr û kesê ku deng didin we we hev nas nedikir? Na ebeden, ebeden gişkî hev nas nakir. Kesî kes nas nakir. Em anî kirine merkez seqafê bînê dewêr. Got ji hev re teswîb êdkê. Ne ez zanim va kî ye, ne şeklî xwe kî, ne vî xwe kî. Xerîb e. Qet kesekî dengê xwe da kandîdê mureşehê? Ha bêje. Xeyne wê jî ne tekafe di eded sikkan û hê ne ew ê pêra me 128 bûn anî 128 li kêfî xwe rakirin ji qayîmê. Î ku wana neecban ji qayîmê rakirin. 100 îştin. Ew seda jî em çûn saet 8 gî binê dewêr ketine hindir em yek yekî nas nakin nêvî em nizanin. Bo çito em kê hev ixtiyar kin. Em nizan bo kî em ji kê jî re tasvîr. Kak Mistefa Kurdan deng dane Ereban? Erê Ereb 35 bûn 38 sewt Koban anîn. Ereb 35 şexs hazir bûn. 38 sewt ji Kurmancan birin. Kurmancan deng dane wan yanî. Xerîb e. Çima li gor fikra te? Ji ededê wan zêdetir sê sewt sê sewt ji ededê wan zêdetir dane wan. Çi qasî hilbijartinan çend saetan dirêj kir? Saet 8 dest pê kir, saet 10 xelas bû. Ê baş e. Saetekê ji sekiniyan pênc şeşek natibûn hêvî wan man. Saet 12 xelas bû. Aha. Wek grûp çê nekirin di nava hilbijartinan de. Em hev nas nakin, nas nakin. Em kê çito grûp, em di wê lehzê ne hatî da wir, xwe dizî berê hinek grûp çê kiribin, di wasitene derva ra, bin wesaîlê girêdanê xaricî ra ew min ez cem tenê cem hinek belkî hebû mewduê tedexulatê xaricî. Ê tan kirin heye tu tan nakî. Ew li cem ê feqîrê bînê me tine. Tan tan kirin tin tan kirin heye tu tan nakî. Nerazîbûna xwe nîşan nadî. Ne tan kirin heye ne şeklê intixabê intixab bû. Ev tu intixabê nizam el baid bî selbiyatî ji vê çêtir bû. Ê tê çi bikira kek Mistefa tu hatibayî hilbijartin biçeyî Şamê li parlemanê tê çi bikira yanî tê çi zêde kiriba? Dûm dê me hebû dûm dê me hebû yek ez ser terîqê Leyla Zana min soz bixwara ê didiyan me kanibe îtîraf destûrî bi heqê şe'b Kurdî bikira berî va mersûmî benfilîtî va mersûmî mersûmekî tê mersûmekî radibe ku em Kurd gî jê re tebl û zemir dikin. Heqê şe'b Kurdî destûriyen îsbat bibiya di li Sûriyê. Gelekî spas berbijêrê Parlemana Sûriyê û endamê desteya Serçava, serçava, ji Rûdaw re, ji hevalê Rûdaw re û ji te re şexsiyen hevalê. Serçavê min, serçavê min. Gelekî spas.